Osman Baydemîr peyvdarê HDP ragihand, Ji 1118 sindoqan ku rêjeya dengên belê tê de pitir bûn, rêk nedabû lê ser 791 sindoqan de yek çavdêrê HDP hebît. Bi rêka civata gund û taxan jî rêgirî hatiye kirin ku 3 milyon kes dengên rastewxwe bi kar bînin. Osman Baydemîr peyvdarê HDP derbareyê rapirsiya Tirkiya bo rastvekirina 18 maddeyên destûriyên wî welatî li navenda giştî ya HDP konferansekê rojnamevanî encam da û ragihand. Rapirsî dê demekî da birêve çû ku 13 parlamenterên HDP û sê endamên desteya birêvebirina navenda HDP û 750 rêveberên bajêr û deverên cuda cuda yên HDP li zîndanê de bûn. Osman Baydemîr ragihand jî hemî jêder û dam û dezgehên dewletê ê xistbûne xizmeta kempîneya belê derfeta yeksaniyê bo layenan ji nav birin. Her wesa lê demê kempîneya rapirsiyê de hikûmetê jimareka zora tawanan beramberî HDP encam dan. Li kanalên neteweyî TRT mafê wê yekê bê HDP neda ku bersivan bidetin û behsê kempîneyan biket. Serbarê wan hemiyan jî demê mirov temaşeyî nexşeyê welatî diketin, ev çende derdkevîtin ku ew encamên wan çaverê dikir pê dest ve neînan. Her wesa peyvdarê HDP behsê wê yekê jî kir, qonaxa rapirsiyê de pitirî 2000 endam û berpirs û alîgerên HDP girtin bo rojane dibîte 5 kes. Zêdebarî wê jî li demê birêvebirina kempîneyan neda parlamenterên HDP hatine girtin bi hêceta barê neasayî. Navê 140 kandîdên HDP bû çavdêrîkirina li ser sindoqan red kirîne. Li roja dengdanê jî da li pitiriya cihan da nehêlan çavdêrên diyên HDP biçine li ser sindoqan. Li pitiriya gondan jî li jêr fişara çekî bê kom deng dayîne û harîkariya wan kesan kiriye ku dengdanê bi kom encam bidin. Ev jî bû egerê wê yekê ku dengê nexêr li 420 sindoqan da nebîtin. Her wesa Baydemîr got jî li pitiriya deveran da rêk bi jinan neda ew xwe bi rastewxwe dengî bidin. Çunke civata gund û taxan û hevjînên wan li cihê wan deng daye. Her dê dirêjahiya gotinê xwe da peyvdarê HDP gotî bi milyonan deng bê mor hejmartin eger kempîneyan ne kêmtir ji 50 sedê deng neînan ev dengê bê mor bû wê yekê bi kar îna ku encamê rapirsiyê wesa nebû. Çunke dengê bê mor yarî bi plan darişt bû. Hevdem Komîsyona Hilbijartinên Tirkiya 1,5 milyon deng bê sax hejmartin ku mora dengdanê li ser nebû. Ev ê yekê jî nerazîbûn û xwenîşandanên ji aliyê dengderên Tirkiya vêket.